Serokwezîr Ahmed Davutoğlu ji bo mîtingê qada îstasyonê tercih kir ku di 5 Hezîranê de di mîtinga HDP de bombelê teqiya bû. Piştî ku Serokwezîr Ahmed Davutoğlu di mîtinga xwe ya Meletiyê de behsa projeyên nû kirin ku di karnameyê de tune bû, niha jî tê pêşbînî kirin ku li mîtinga Amedê de jî behsa projeyên nû bike. Serokwezîr Ahmed Davutoğlu di derbarê projeyên xwe de tiştên nû gotin, lê ev proje ne di derbarê pêvajoya aştiyê an jî çareseriya pirsgirêka Kurd de bû. Aziz kardeşlerim, Em ê piştî hilbijartinê dest bi çêkirina xeta trêna bilez bikin ku roha Amed û Elezîzê bi hev re girê bide. Her wiha eger kompanyayên taybet ji ciwanan re kar dabin bikin, dê mûçeya wan ciwanan ji bo salekî ji aliyê devletê ve were dayîn. Xelk xendeqan naxwazin, sandok û xizmetê dixwazin. onun için saldırıyorlar. Diyoruz. Selam olsun diyoruz. Di mîtinga AK Partiya Amedê de Serokwezîr Ahmed Davutoğlu rexne li ser hemû partiyan kir, lê herî zêde jî rexneyên tund li HDP kir û amaje kir ku yên ku aştiyê naxwazin HDP'ye. Kardeşimliğimize şahit olsunlar. Di piraniya xeftina xwe de Serokwezîr cih da yekbûna Tirkiyê û wekheviya hemwelatiyan. Welatiyan jî a xeftina Davutoğlu nirxandin. خوش خبردن او تكن فقط وقت تو اجراتي بزتكي تو اجراءات وعمل ون هيك از ده حياتي ده داود اوغلي dinlemiş nakım. O bxade eger kine Davud oğlu de televizyona de kanala derken ve ji ezwe kanal işler nakım. داود oğlu خود خواست کسی نخواسته دبی از تک başına derken أنا إني وازنة بيرو ماني وازنة بيرو واني روتيا واني مملكتي ما السبب هي تستيون ما قالت يا ماما قالت يعني بتشرو تي درا اجبرون ده اسفلتكم ولا كم ديمقراطيك insan ben كم demokrasi حزبكن الديمقراطية demek yani herkesi güdari bkin. Ne kan bejin valla ancak ez o ez tane kan ya bejin tişkiyaz ne bejin. لا بخبردان ناكسر يعني از بخود قرا شخص بجن هم تفكيره هم حال وحركات وناكسر Bi mîtinga Amedê ya AK Partiyê, mîtingên hilbijartinên yekê mijdarê li Bakurê Kurdistanê jî bi dawî bûn û êdî herkes li benda yekê mijdarê ye. Mahir Yüksel, Rûdaw, Amed.